Em Kurd hatin vê dinya em ê Kurd herin. Şêrîn Îdrîs Hisên Ez ji bajarê Efrînê me, ji Cindirêsê. Rokê ji rojan em biçûk bûn, emrê me 10 bûn, 11 bûn îşkî wana. Tam nayê bîra min bes em di wê emrî de bûn em dilîstin. Hes yanî deng hat, dengî teyarê hat. Me nizanî teyare çi ye, em gelek biçûk bûn, em diçûn dibistanê. Teyare lê xist piştî wî dest bi şerê Efrînê bû. Yanî me ji xwe re xeyal nedikir ino ev tişta bibe û Efrînê herê meselen û bi vê terîqê, bi vê rêbazê. Hêca zarok pir mirin, hevalên me yê mektebê pir çûn. Pir tişt çêbîn yanî em ji Efrîn derketin hêca malbat ji me re digot ino meselen şer çi ye û der çi ser rê ji me re çîrok hewl didan ji bo em netirsin. Em gihîştin Şehbayê em çûn Keferneya rûniştin. Piştî wê ji me re Tirifat got Tirifat bû ji wê got hen Tirifat em çûn Tirifat. Fetrê destpêkê ji lixmê DAIŞ û dewletê em nikanîn me gavek çekiro. Zarok diçûn genkî bilîstan û lixm difecirî. Zarokê biçûnayî bimirîno. Genkî biçîna dîkanê lixm difecirî derbikê hez diket. Em pê hesîn em Medînet Eşbah de bûn ne Tirifat bû. Em demekî çû wele em vê kehrebe vê avê xwarin man demekî baş bû piştî wê yanî me re hat qedimandin. Li zaroka dixist, li kal û pîra dixist. Tiştek nizanî, ne tiştekî. Yanî heft sal e li Tirifetê me jiyan kir, ne îşet bû. Rojik roj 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 qezîfe tên. Roj bi roj. Saet dibîn 12 me hefiz kiribî. Qezîfeyê kê werin. Bes enkê bimirin, ew cîrankê bimirin, ew zarokêkê bimirin me nizanî. Milet dihat hedefkirin. Rojekî ji rojan jî em derketin em dimeşin. Bes min dî hes hes hat zarok dilîzin. Qezîfe hat li ortê wê zarokina ketin. Ew zarok baş tê bîrê min. Em çingî zarok. Merîk mezin tê de hebî hew jî mir. Yanî kesik tê de sax nema. Ê dergîstî kî ye yanî û derê ro dimeşî pê çû. Sê çar zarok her du zarok ji malbetkî biçûk mirin. Û ne temam bûn jî yanî ew zarok na. Seri diyêr va bû ê seri qut bû û çû wê alî yanî me ji zarok pir mezin çêbû pir mezin li Tirfeetê. Demekê jî ez bazar bazar cem e yanî meselen yanî rojekî tê tehdîdkirin xwe dere hano malbet diçin ji xwe re dikirin û tên. Ez derketim telefonê min xerab bûye ez kem telefonê xwe çêkim. Saet û 10:30 rojê çarşemê baş tê bîrê min. Zave zave hatî di hundirî mexselê de yekê erebê bişo Çima çoketî wê eskerî bî. Yanî ne esker bî zove ye rûdawatê xwe ye. Teyare li wir jî xist teyarê Tirkiyê li wir xist. Sê sisê şehîd ketin. Ez derketim derve li hundirî dîkanê bîm telefonê xwe çê dikim ez derketim min dî xwîn wano darê xwîn wano darê xwîn wano tê. Alem li erdê ye. Ez lebikîm yanî ez kem kî rakim. Ez kî ez çîm berî ber serî hevalek xwe yanî ez em şehba biçûk em gîş hev di nas dikin. Em çûn min re got mer cem me tê cem min got her cem hevalî din. Hevalî din yanî mirî ye. Zarokek biçûk tê bîrê min me xilas kir. Ema ew sêna yanî şehîd ketin medenî bîn hedef girtin. Û tekra Çi li Efrînê bi serê me kirin, li Şehbayê û li Tirifetê jî hanîn serê me. Hanîn serî me û em goçber bîn, em hatin bi derê. Tiştî li Li ser rê bi malbetê min re derbas bûye, bi kesî re derbas nebûye û ne malbetê min tenê bi hemû Efrîniya re derbas bûye. Kuştin, jerjêkirin, bi bedlê hevala ketin nav milet, milet re dibin em heval in, piştî wî milet derê ber wan ne heval derdikevin, li milet dixin. Xalê Evdû Xalê Evdû li Ritlê dabî ji Miskê ye, ji nahiya Jindrêsê ew jî. Derdikevê dejwîye ina heval in. Bandekê heval dibê mîn heval. Daxê dibê mîn heval mêrik direve xwe dikuje. Ji bo namûsê wî nere. Nere bi dest wan nekeve. Mêrik domancî xwe derdixe xwe dikuje. Hevalek me din jî li Wdarê bû ne kar dikir ne der dikir li ser salonê dişixilî li Şehboê. Henan zarokê wî diçûn dibistanê der dihatin domanca tenê vê re girtin kuştin. Bes domanca yanî ê wî şexsî ye ne eskerî ye jî. Di nav ritlê de bûn. Pîşê malbatê girtin teftîş kirin, doman cavê re dîn û birin, xişandin birin û kuştin. Pîşê çavê zarokê wî û malbetê wî kuştin. Milet derket hat gîşt tebqa nîvê milet li Şehbayê ma. Ê li ser rêkê dîsa mirî kî ye? Nefs çîrokê Efrînê piştî heft sala li Şehbayê. Bes yanî em derketin ji Efrînê ne qasî bi êş bû yanî em biçûk bûn jî ne qasî bi êş bû. Êşê me yî Şehbayê û Tirifetê gelek giran e. Heft sala me li wir berxwedanî kir. Haj derba haj yanî ji malbetê çû. Cidî min vê re gotin dar dar malê te qut kirin darekî li cem me mal hebû qut kirin cidî min celta lê xist mir. Wefat kir qehra re. Pir milet hene ji qehra re mirin yanî ê emrê xwe biçûk meselen mirin. Ji Şehbayê heta bi Reqa dîsa milet mir. Dîsa gerek rêkê Şehbayê heta Tebqa gedenkê ê denkê. Ê mir kî ye dîsa li bin darê zeytûnê, ê veşartin kî ye, ê pêş çavê malbetî wî kuştin kî ye, zaroka perê xwe dikirin kî ye, zarok bû çûk in e, dikin hedef ji bo milet, milet yanî dagir bikin, xira bikin, zimanî me xira bikin, me ji çandê me derxînin. Yanî jina bi taybet hewna dixwazin jina tineyî bikin. Bes em tuneyî nabin yanî. Em tu carî em jin nakevin. Em derdikevin malbet tê vi derê telefon min dikin dibê jin li Rifetê tezi kirine, tezi kirine û direxsînin. Manê jina tuneyî bikin. Ji bo vê çetena ez tişkî bêjim. Win Nikanin me tineyî bikin û nikanin me çandê me derxin û nikanin bi astekî ku em gihîştinê û nikanin pêgîninê em wek jin û nikanin xwe bi me gînin. Hûn çiqasî pîşê me hûn bikujin, hûn jerjêkin, hûn me tehdît bikin, hûn zaroka perê xwe bikirin, hûn her tiştekî bikin em tineyî nabin. Em kurd Em kurd hatin vê dinya em ê kurd herin. Hêviyê min ji bo Efrînê em ê vegerin. Çawa em bi keremetê xwe derketin em ê bi keremetê xwe jî bizêvirin. Em ê bi keremetê xwe herin Efrîn. Taybet ez û her kesî hevalên me ê şehîd ez lêborînê xwe ji wan dixwazim. Lêborînê xwe jê dixwazim ji ber ku li her derkê me şehîd da û em jê derketin gelek bi êş bû. Êşkî pir mezin ji bo me bû. Yanî em bi emrekî biçûk me hevalê xwe winda kirin, şehîd ketin û taybet jî Şehbayê, Şehbayê heft sala hevalê min ne tenê hevalê min in, hevalê miletê giştî ne. Yanî em wek zarokê Efrînê ne. Bi rastî jî ez lêborînê xwe ji wan dixwazim. Hevalên me yî şehîd ên Ehresê ji ber ku pir berxwedanî kirin, pir ji bo miletê Efrînê kirin. Li Şehbayê yanî şev û roj xew nedikirin. Xew nedikirin ji bo em bes vehesin û xew kin. Hewna xew nedikirin. Dengî fîşekek dihat me. Me digot zarokên me çûn, hevalên me çûn cebha. Em ê rojê din bibîsin hevalên me şehîd ketine. Ez lêborînê xwe ji hemû hevalên şehîd dixwazim. Û gem zêvirîn jî inşallah em kerametê xwe biftilin û em hêfê vê şehîdna rakine tişkî naxwazim.